Piştî ku rêxistina guhdana zarokan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve UNICEF mamosteyên dibistanên kampa Ze'terî ya penaberên Sûriyê li Urdunê ji kar dûrxistin û dibistanên kampê jî girtin. Berpirsine Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê hêvî kirin ku proseya ji kar dûrxistina bi sedên mamosteyên Sûriyê li kampa Ze'terî li Urdunê ji aliyê rêxistina UNICEF ve nekeve jêrê siyasetek rêbazkirî de wekû fişarekê li ser penaberên Sûriyê û neçarkirina wan ku vegerin welatê xwe. Erê di vê derbarê de Riyad El Hesen endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê got ku ev pêngavê dihêle penaberên Sûriyê xwe ji fişara Rûsyê re biçemînin ji bo vegerê ser cî û warê xwe. Serbar kir ku rejîma Esed tanha di pêkanîna binpêkirinên xwe de li dijî gelê Sûriyê de mîna kuştin, girtin û binçavkirin û eşkencekirina wan di zindanan de berdewam e. El Hesen her wiha eşkere kir ku gelemşeyek ewlehî li Sûriyê bi tevahî berbelav bûye û gihiştiye asta xwe yî herî bilind û got ku eger penaberên Sûriyê vegerin welatê xwe, di wê demê de welatê Rûsyê nikare tu garantiya ewlehî û saxlemî û jiyana penaberan bike. Her wiha ev yek jî ji dervî karîna rejîmê ye ji ber hebûna mîlîsên Îranî di Sûriyê de. Ji aliyê xwe ve jî Emel Şêxo, endama Desteya Siyasî û Seroka Rêveberiya Koçberan got ku vegera penaberên Sûriyê ji bo welatê wan bi hebûna rejîma Esed û dezgehên wê yên ewlehiyê û belavbûna helmetên girtin û binçavkirin û eşkencekirina sivîlan û kuştina welatiyan bi şêweyekî hovane jiyana wan dixe metirsiyê de û eger heye ku arastî kuştinê jî werin. Ji ber vê mebestê Şêxo daxwaz ji civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan kir ku li pêş van pîlanan rawestin û berevaniyê di ber mafê penaberan de û parastina çarenivîsa wanî nediyar eger vegeriyan ser mal û milkên xwe bikin.